Armanca me vê elanê niha hemleyê me ye rizgarkirina gundewarên Girê Spî Til Ebyedê ya Rojava. Ji bo wê ji bo ku ev medeniyên ku di wir de dijîn ê ku li wir dijîn her yanî ji ber ku îltîzama me ji bo ku zirar negê wan ev munaşada ji bo wan e ji bo ku tedawîrê xwe bigirin nebine nêne lîstokê DAIŞ ew tehrîdên ku DAIŞ dike tiştê ku dixwazin dike yanî ev hatine we talan bikin tiştê welê bikin nêne we lîstokana û em dikarin aşkere bêjin ev şer vê berdewam bike niha xwe wek me got armanca Burkan Furat ji bo ku DAIŞ ji vê mentiqê derbixin em ê DAIŞ ji vê mentiqê derbixîne. Cihê ku niha em armanca me ji vê tiştê ye ev medeniyên ku di vê mentiqeyê de dijîn tedabîrê xwe bigirin. Mentiqeke şer e, vê şerê ji vir ve berdewam bike û hemla rizgarkirinê berdewam e. Quwetên YPG, hêzê YPG hêzekî bi yek ew re girêdaye. Em şerê xwe dewam dikin. Yanî li wî halî çi ew ê xwe hebe bisekine jî, dewam ke jî yanî zêde me ew nake. Zêde wisa em bêjin astengiyekî çênake. Lê şer e yanî em niha îro li hemberî terorekî jiyanî ne yanî wisa em DAIŞ biçûk nekin û em mezin jî nekin. Yanî ji xwe berxwedaniya ku li Kobanê hatî kirin û heta niha jî dewam dike viya ji dinyayê gî re îspat kir ku DAIŞ nikane xwe li hemberî hêzê cewherî bigire, hêzê YPG bigire. Yanî viya wê dewam ke eva. Niha em wekî Burken li Firat yanî nesîcên vî vê civakê bi giştî wisa bi hevdu re bi yek fikir, bi yek felsefe, bi yek aqil ne tenê eskeriyan hereket bike, alî wî seqafî, siyasî, civakî pêk va em kanibin bi hevdu re ew bikin. Ji xwe pêş de wê va gavê ew jî bêne avêtinê. Yanî em bibêjin meclîs in û xebatên me civakî li ser vî esasî ew heye yanî.